Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Pêxember aleyhi salatu ve selam vê qisetê me re dibêje. Vê hikayê me re dibêje pê em ibreteke xwe jê bigirin gelê misilmanan. Vî zemanî xerab ku dostî rind kêm bûne, ew dostî ku sewî xatirî Xwedê Teala ji te hez dikin kêm bûne. Gişkî dinya, gişkî bê Xwedê meslehetê, her kes sewî xatirî îşî xwe, sewî xatirî karê xwe ji te hez dike, ema êhane bûyî Xwedê ji hev hez dikin kêm bûne. Em vê qisetê bibîsin ibretekê jê bigirin. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje rokê yek ji gundekî darê gundekî ye. Kê herê seriyakî li însanekî xê bûyî Xwedê Teala. Dibê Xwedê Teala melaîkak şand xwe bînî însanekî kir hate pêş wî. Got filan kes ku da darê? Got wela dostekî min î li filan gundî ye ez kê herim seriyakî lê xime. Got sewî çi didarî? Tiştekî tel cem hê, deyneke, tişteke, sewî meslehetê dinyayê. Got na wella tiştek cem tune ez bûyî Xwedê Teala jê hez dikim ez kerim halî wî pirs kime. Got Pêxember aleyhî selatu weselam got wû melaîkê pê re got, got bînê got te jê hez kir sewî xatirê Xwedê Teala Xwedê jî ji te hez kir. Fe ey însanek dixwaze Xwedê Teala jê hez bike. We dostekî xwe bibîne ew însanê teqî, ew însanê rê Xwedê Tealan, ji wî hez bike sebî xatirê Xwedê Tealan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje heft sinif rê qiyametê dinê germ e ewna sê erşê Xwedê Tealan de ne, kine ya Resûlallah? Kine ya Resûlallah Xwedê Teala me ji wan bike înşallah dibî el mutehabûne fîllah ewî bûyî Xwedê ji hev hez kirî. Ewî ne malî dinê ne meslehetê dinyayê tiştek tune bes ji hev hezkirin sebî xatirî rizabûnê Xwedê Teala. Sebî xatirî nimê, sebî xatirî rojê, sebî xatirî taetê Xwedê Teala. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ku însanek tu zanibû ji yekê hez kir bûyî Xwedê Teala delîlê îmana te hê mana xwe. Delîlê îmanê Thalathe men kunne fîhî wecede bihinne helawetel îman. Yek jî Pêxember aleyhî selatu weselam dê va tişta di kê de hebe mana xwe delîlê îmanê eno ji însanan hez bike sebê xatirê Xwedê Teala. Xwedê Teala dibî rê qiyametê gî dijminê hevdin e. Ilm îtteqî yan ji Xwedê Teala tirsiyayî î ji hev hez kirî bûyî Xwedê Teala ewna tenê dostê hevdin e. Ewna halê hev dipirsin. Ewna dibî ya Rabbî dostekî min hebû rê xêret kire ber min. Ya Rabbî me dostekî me hebû me sebî xatirî te ji hev hez kir. Sebî xatirî Qur'anê, sebî xatirî cimatê, sebî xatirî nimî. Me tev rûdinişt zikrî te dikir ya Rabbî. Ew dosta li halê te dipirsê. Gelê misilmanan wiqasa zemanekî xerab e. Bîna Hesen el Basrî gotî, te dî zeman xerab bû dostê rind bigere. Ji xwe re heval ke, pir bike dostî însanê ku ji Xwedê Tealan ditirsin, dostî însanê ku ser rê Xwedê Tealan. Ji van hez bike, le'no va însanan rê qiyametê Xwedê Teala nûrekê dide wana, erdî erasatê, erdî miletî melaîke û enbîya gî ecêmayî dimîne ji nûrê wana, çi ra? Dibê hûn kî ne? Dibê nehnu'l mutehabûne fîllah. Dibê nehnu'l mutehabûne fîllah. Em însanê ku ji hev hez kirî sebî xatirî Xwedê Teala. Fe Xwedê Teala me bike wa însanan. Ew ji însanan hez dikin sebî rizabûnê Xwedê Tealan ne sebî xatirî meslehetê dinyayê.